Di cîhanê de jî yek ji nûçeyên sereke, yek ji mijara sereke, yek ji rojava sereke şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de ye. Ev şer jî her ku diçe wêraniyeke zêde bi xwe re li nava Xezayê pêk tîne lê diyar e ku hem Hemas û hem jî artêşa Îsraîlê ji rewşa heyî razî ne ji ber ku Ti nîşaneyên ku wê agirbestek ji bo herêmê were ragihandin xuya nake, lê hemwextî vê yekê tawanbariyên li dijî artêşa Îsraîlê ya pêkanînên sûcê şer jî zêde dibe. Têkildarî vê yekê tê îdiakirin ku artêşa Îsraîlê bombeyên fosforê bi kar tîne û ev yek bandoreke neyînî li ser rewşa sivîlan dike. Neteweyên Yekbûyî ragihand ku ew têkildarî van îdiayan lêkolîn dane destpêkirin. Êrîşên Îsraîlê yên ji heftê Cotmehê ve li ser Xezayê didomin. Li gorî daneyên Wezareta Tenduristiya li Xezayê, di êrîşên ku nexweşxane û saziyên perwerdeyê jî tên hedefgirtin de hejmara kesên jiyana xwe ji dest dane bû 18,205. Ji kesên jiyana xwe ji dest dane herî kêm 7700 jê zarok, 5150 jî jin in. Tê diyarkirin ku di bin xirbeyan de bi hezaran cenaze hene. Artêşa Îsraîlê ku li ser bajaroka Cibaliya ya li bakurê Xezzayê, bajarê Xan Yûnisê li başûrê Xezzayê bi topan giranê êrîşan pêk tîne. Li dijî Refahê yê li başûrê Xezzayê jî êrîşa hewayî pêk anî. Li gorî agahiyên Ajansa Nûçeyan a Filistînê Wafayê di êrîşê de şeş zê zarok, 12 kes hatin kuştin. Hat diyarkirin ku di êrîşê de gelek kes jî birîndar bûne. Nexweşxaneya Kemal Advan hat dorpêçkirin. Di daxuyaniya ji aliyê Wezareta Tenduristî ya li Xezzayê ve hat dayîn de hat diyarkirin ku Îsraîlê nexweşxaneya Kemal Advan a li Beyt Lahiyayê dorpêç kiriye. Li aliyê din li gorî daxuyaniya ku hat dayîn Îsraîlê di êrîşa li hemberî Xezzayê de bombeya fosfora spî bi kar aniye. Berdevkê Neteweyên Yekbûyî Stefan Dujarric da zanîn ku belgeyên eşkere yên ku nîşan didin Îsraîlê fosfora spî bi kar aniye tune ne û got. Ev malzemeyek din ku agir derdixe, em bi fikar in ku bi taybetî li herêmên şêniya wan zêde ye were bikaranîn. Fosfora spî dema ku weke çek neyê bikaranîn jî rê li ber şewatên gelek xirab vedike. Li aliyê din berdevkê Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Matthew Miller li ser heman mijarê di daxuyaniya çapemeniyê de diyar kir ku ev ji bo armancên leşkerî tê bikaranîn lê belê ji bo ziyana wê ya li hemberî sivîlan kêm bibe tişta ji destê wan tê wê bikin. Piştî daxuyaniya Amerîkayê Îsraîlê jî di radyoya xwe ya artêşê de derbarê fosfora spî de daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Bombeyên me yên ku dukel ên ku fosfora spî digere nava xwe bi avêyek kamuflaj hatine çêkirin.